Piştî tender bo kompaniya siwar ketî ku li qeza Zaxo ergê paqijkirina bajêrê bistoyê xwe vegirt. Digel dest bi karbûna vê kompaniyê çendîn kêşeyan serhilda. Ji wan a nedabînkirina cihekî valakirina gilêşî ji layê bajêrvaniyê ve û sotina gilêşî li nêzîk malan û vê dawiyê jî sercem kirêkarên vê kompaniyê dest ji karî berda û gilêş maye li ser cadeyan û vê çendê jî hawelatî dilgiran kirîne. Destpêkê ez ê bes tiştekî bêjim, boçî Zaxo? Boçî Zaxo? Ev tişte li gel Zaxo boçî tê dikirinê? Erê ma Zaxo ne dilê partiyê ye. Ev re dilê partiyê bila bên sehkinê yê çilê hatî ji gilêşî. Erê boçî pirêd Zaxo xirab dikin? Boçî gilêş li Zaxo? Boçî ev kêşe dê li Zaxo çêbin? Ev e çi ew diye li gel Zaxo tê dikirinê? Rastî jî gilêş ne wek çi tiştî ye. Heger em bên sehkînê welatek çi lê biqewimit, di lê qewimit lê tinê kêşeya gilêşî nabit lê bihebitin. Çiko gilêş êş lê çêdibin, nesaxî lê çêdibin. Serokê Bajêrvaniya Zaxo jî dibêjî girêbesta vê kompaniyê hatiye îmzakirin lê ji ber nedana pareyê kar rawestandiye. Berî du roja me yê li gel axiftî, me yê gotî mewzû ê gilêşî wisa ne got eqdê min tewqî nebûye. Hingî wekû min zanî dihî eqd li Cenab Wezîroyê jî yê tewqî kirî. Yanî arîşa eqdî jî nemaye. Belê ev e şeş heyve ku kar dikit bê çi pişîna wergirit. Belê dihî diyar îhtîmala hindek ne têgehiştin beyna wî hindek wê çêbiye. Me çendîn care jî got em hez kin tu carê karê girêşî nerawestînî. Belê yanî got ez neşêm êdî kar bikim. Û em wekû bajêrvanî nûke yanî em heqet yanî em daxwaza lêborînê ji welatiyê xwe dikîn ya êkê ya duwê jî em narînê xwarê dest girêday. Em ê dest bi paqijiyekî hindî meşiyan hey. Kompaniya Siwar jî dibêjî ta ku hikûmet pareyên wan yên şeş heyvan dabîn nekit kar dihête ragirtin. Heta nika eqdê me tewqî nebîye. Di navbeyna me û hikûmetê de çi eqd nebîye. Ev e nêzîkî pênc heyvan e, pênc heyv û 25 rojan e eqdê me li mihafazê û li belediyata. Li dev wan ve mayî gîrokirinê û hema her sebeb jî dê mihafaza bit û dê belediyat bitin. Kompaniya Siwar li destpêka 2016 dest bi kar bûye ji bo paqijkirina bajêrê Zaxo lê ji ber ku hikûmetê pareyên wan yên şeş heyvan nedaye ku dibine du milyar û 328 milyon dînar karê paqijkirinê ragirtiye û nêzîkî 500 kirêkarên wan dest ji karî berdaye ji ber newergirtina mûçeyên xwe. Hawlatiyên bajêrê Zaxo dibêjin, qeyranên darayî û gîrobûna boje û mûçeyan û kêmiya av û kehreban li vî bajêrî bes nebû, kombûna girêşî li serê jî kete ser. Ev çende jî vedigerib tenê ji bo îmzayeka parêzgarê Duhokê li ser girêbesta kompaniya ergê paqijkirina bajêrê. Zêrevan Gulî, Badîna Sat, Zaxo.